Dema we xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsiyê FM, em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya, gotina ku îro me hazir kiriyê jî dibêjê bi kesekî neken ku neyê serê te. Ji xwe niha em ê derbasî nava kolana bibin, em bipirsin ka welatiyên me vê gotinê çawa dibînin, çi wateyê didînê, gelo wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba. Merhaba serçava. Çay baş? Baş im elhamdulillah beram sağ bin serçava. Te nas bikin? Ez fesla ji Kerbetilê me. Ê te çi karî kir vê derê? Xwedê li vê dera nanê sêlê çê dikin û nanê meşrûh ê met'ama. Ha, nanê tenûrê jî çê nakin? Xwedê yanî ew jî ê tenûrî ser karê vanê tenik biçûk. Tenûr li vê derê li cem we tune yî. Firna ag îranî vanê digerin. Li başê saeta te xweş be. Gotinek me pêşiya heye dibêje bi kesî nekene ku neyê serê te. Belê rast e ev gotin heye dibêje bi kesî nekene ku tu jî nebe pêkenok. Yanî rok tu mueredê her însanek ev tiştê serî îro ez henekê xwe bi te bikim mimkin e rok ji roja yek jî henekê xwe bi min bike. Nabe mere bi kesî bikene. Mere jî wek xelkê û xelk jî wek mere ne. Û ez ne bi vê meqûlê re min û mere bi kesî bikene. Her însan jî îhtîrama wî lê mere bigire, îhtîrama xwe digire. Saet xweş Malî. Çava ser çava hûn hat. Sağ ol. Merhaba. Wey serçavê min gelkî bi silamet. Çavê baş in? Wallah elhamdulillah. Em te nas bikin? Ez Hecî Ebdirehmanê Hecî Ehmo me ji Dirbêsiyê mala min li pî camiya mezin e. Wey ser sera ser çava tu çi karî dikî mamo? Xwedê ez ziraetê dikim. Hew. Meşrûekî min heye ez derim qermanê û têm û ez ser meşrûê xwe me. Baş e saeta te xweş bê. Gotinek me pêşiya heye mamo dibêje dibêje bi kesekî neken ku neyê serê te. Ev heya guxtag yek tedak lê bê tiştek bê serî wî nesaxiyek bi tişkî zehmet bi gi mere lê bine rû mere îca pê bikenê ew ê çaxê heyî demakê gi îca mere jî wek wî bikeve ew tişta bê serê mere îca elemê jî bi mere bikenin. Dibê wê çaxê xuta gi mere bivîne gi ev te'del vî însanî hatiye gi mere jî pê nekene mere yanî teawniyekê pêr bike şixulekî wî bimeşîne ji bo sibê gava mere jî wek wî ket camêr ne hebin şixulê mere bimeşînin teawniyê mere bikin erê be. Saet xweş bê malê ava. Wey ser çavê min gelkî bi silamet wey ser serê min. Merhaba. Serçava lo sala cerî. Çavê baş e? Wala baş e sağ be Xwedê ji we razî bidî manê we de. Em te nas bikin? Navê me Ferhat Nezîr Hesen. Çihara Şerqî me, ev jî mehela min e a goşt e. Saeta te xweş be karê te. Gotinek me pêşiya heye. Dibêjî bi kesekî neken ku neyê serê te. Ê bi Xwedê ev gotina pêşiya bi xwe di cihê xwe de yî. Xuta merov bi wî însanî dikenê te nas kir ew însan Yanî diezib bi wê gotina ku te jêr got. Ev yek. Tanî şî xuta mero bi wî însanî vira bi û mero ew tiştê ku meselen hatî serî pê vira dibe, bênayî fire dibe. Leno roj ji roja ew tiştî wê bê pêşiya mero. Te baştî pêr kiribe, Xwedê wê baştî bê pêşiya te. Xwedê te tişkî nebaş kiribû ew tiştê nebaş bê pêşiya te. Bes yanî qedir imkana mero hebe, mero ji gelek hebar bêje. Ê ku tu wan nas dike û dostê te bin yanî çiyekî ku hat serî mişkilak bi çi bi pêv ra bin bo mero yanî miştemeyê mero saxlem ra bi paqiş ra bi te nas kir û saeta heme însanî xweş bi ê ku vî tiştê hanê baş dike û saeta we jî xweş be. Saeta te jî xweş be te gelekî spas dikin sax. Serê min û ser çavê min. Derê me gera xwe bi dawî kir bi gotinên pêşiya. Gotina ku me îro jî hazir kiribû digot, Bi kesî neken ku neyê serê te. Wateya vê gotinê jî dibêjî yanî. Di nava civakê de çêdibe û di nava her civakê jî de çêdibe ev tiştê han dema ku tiştek were serê însanekî, tiştekî ne baş be, tiştekî bi êş be, divê ku mirov jî bi wî însanî nekenê û kêfa mirov li wî însanî neyê. Dibe ku rokê ji roja em jî di şaştiyekê kevin, tiştek bê serê mirov jî hinek hebin bi me jî bikenin. Li vê derê em digihên dawiya xeleka xwe. Em vê hêvînê. Me demek xweş bi hev re derbas kir. Heta xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.